Türkçe Kur'an meali yayınladı. Dedim ya. Türkiye nikaşında derbarı mitingin Serokoma Recep Tayyip Erdoğan da berdevamın ki opozisyona Türkiye'de bije mitingin Erdoğan'ı beştari avi yadı merasimin vekirin adezgahında hizmeta bangeşi AKP dikin. Kullandığınız gübrenin, tohumun Lali edin opozisyon rexneyavi keşke ku Erdoğan ji bo mitingin xu kereste u kelopelin devleti kartine ku ev yek ji gori yasayı helbijartinan qedexeya. Endamekî desteya bilind ya helbijartinan ku bu xu nêzîkî CHP'ye dibêje hem gorî kanûna bingehîne hem jî gorî yasayı helbijartinan kirinên Erdoğan suçin. Seçimi öncesinde biz Yüksek Seçim Kurulu heyetiyle birlikte Xala disidno heştemina yasaya helbijartinan û xala heftê nehemîna kanûna bingehîn dibêje Serokkomar divê bêalî be. Lê Erdoğan bi aşkere bangeşeya AKP dike. Desteya bilind jî xwe bêdeng dike. Helwesta desteya bilind helwesteke siyasî ye. Ji ber ku ew ji AKP ditirse. Heke komisyoneke adilane hebûya wê mîtingên Erdoğan bida seknandin. Lali edin endamê komisyona desteya helbijartinan yekser AKP ve jî dibêje opozisyon jî baş dizane ku desteya bilind ya helbijartinan nikare şiroveyan li ser karê Serokkomar bike û ew yek jî ne erka desteya bilind ya helbijartinan e. Türkiye'de her ne kadar Cumhurbaşkanlığı denetleyemeyeceksin diyeceksiniz hem de bu müracaatı yapacaksın. Opozisyon jî dizane ku desteya bilind erkeke wisa nîne ku çavdêriya karê Serokkomar bike. Dema partiyan opozisyonê serlêdanê dikin di daxwaznameyê xwe de dibêjin em dizanin ku erka desteya bilind nîne ku karên Serokkomar bişopîne. Yanna ew jî dizanin ku eger Serokkomar suçdar be jî dê desteya bilind nikaribe tiştekî bike. Vatandaşla bir devlet başkanının buluşmasın, Ji dema Recep Tayyip Erdoğan bûye Serokkomarê Tirkiye heta niha Partiya Komariya Gel CHP 18 caran gelî Erdoğan ji desteya bilind kiriye. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP 8 caran, Partiya Bizava Nijadperest MHP û Partiya Watan jî heta niha carekê serlêdan li desteya bilind li dijî Serokkomar kirine ku ew hemû serlêdan jî heta niha bê encam mane. Yayınladı. Dedim ya. Bandora Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ya di bangeşa helbijartinên heftê Xizîranê de li Tirkiye tê nîqaşkirin. Endamên komisyona desteya bilind ya helbijartinan de jî divê mijarê de yek deng nîne. Endamên komisyonê yên nêzîkî AKP pêşgiriya Serokkomar Erdoğan dikin. Lê endamên komisyonê yên nêzîkî opozisyonê jî rexne û gazindeyên opozisyonê di cî de dibînin. Şevket Erkî, Rûdaw, Ankara.